Salê me be. Gelî miletê hêja, hûn ser sera û ser çava hatin. Ez jinxala vî xortî me, ez dayika her sê şehîdê Girkêlê me. Ev herdem bi navê herdemê min xwe nav kiriya. Min herdemek da vabûne du herdem. Ez xwîna vî şehîdî li her çar parçê Kurdistanê miletê hêjayî welatparêz pîroz û bimbarik dikim. Ez serokatî pîroz dikim û el hevalê wî yê qewetê ku îro çemberê şer de ne û dest piştgirtiya wî girtibûn û alî wî dikirin şer dikirin. Ez wan jî pîroz û bimbarik dikim. Navê tevgerî Herdem Çiya. Nav û paşnav Elî Zoro. Navê dayikê Neîma. Navê bav Sîrac. Niha jî heval û hogirê Herdem Çiya diraje derbesta hevalê xwe û ber bi axa pîroz ve oxir dikir. Ez.